Festîvala sêyemîn a Arîn, Bisk û Zulfên Aştiyê ye bi serpereştiya Desteya Çandê ya Kantona Firatê û Tev Çand li bajarê Kobanê di roja xwe ya siyan de dewam dike. Festîval bi dirûşma Şano nasnameya têgihiştina civakê ye bi beşdariya rêveberên deste û saziyên rêveberiya xweser, xelkên bajarê Kobanê û şanogeran bi rê ve diçe. Di festîvalê de rojane şanoger derdikevin ser dikeyê û berhemên xwe pêşan didin. Her wiha axaftin jî li ser giringiya şanoyê tên kirin. Wekî ji kantona Hesekê. Ji xwe komên ku beşdarî vê festîvalê dibin ji giştî kantonên Herêma Bakur Rojhilatê Sûrê ne. Di bernameyê de komên ku ji dervayî Herêma Bakur Rojhilatê Sûrê jî hebûn wekû Başûrê Kurdistanê taybet ji bajarê Kerkûk, ji bajarê Silêmanî û ji her bajarekî komek bihata. Her wiha di bernameyê de komekî ji Rojhilata Kurdistanê jî hebû lê ji ber pirsgirêkên sînor ê ku ji alî PDK'ê ve derketinî û rê li pêş we komana hatî girtin ew şanoger nikanibûn derbasî Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bibana da ku beşdarî festîvalê bibana. Niha bi giştî hejmara komên ku tevlî festîvalê dibin 11 kom in. Ji xwe festîval di bin dirûşmeya Şano nasnameya hişmendiya civakî. Bi gotina derhêner û nivîskaran festîvalên wiha di geşkirina çanda şanogeriyê de roleke sereke dilîzin. Îro me şanoya serpêhatiya serê Cabir me pêşkêş kir. Ev nesê hanê ê nivîskarê Sorî Sadala Wenûs e. Me wek dibê me amade kir û me bi me pêşkêş kir û me bi em beşdar bûn di mehrecana Şehîd Arîn. Ji xwe çima me ev nesê hanê ev deqê hanê me hilbijart? Ji xwe nêzîkî jiyana min î ku ana îro roj rewşa min î îro roj em dijîn ev nesê yanî ev çîrok hanê pir nêzîkî vê jiyana min î îro yî. Ji ber wilo me ev nesê yanî hilbijart. Sêyemîn Festîvala Şehîd Arîn Bisk û Zulfên Aştiyê ye dê heta 12 Cotmehê bidome û di wan roja de komên hunerî yên ji Heleb, Şehba, Reqa, Minbic, Tebqa û Kobanê dê berhemên xwe pêşkêş bikin.